Du jinên bajarê Qamişloyê ne. Li ser şehîdxistina dayika Xalîde û kurê wê Hejarê 24 salî dilorînin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn duh bi daxuyaniyekê rakandibû, erebeyek li taxa Enteriyê ya Qamişloyê ji ber çandina mayînekê di hundirê wê de teqiyaye û di encamê de dayikek û kurê wê şehîd bûne. Beriya niha jî gelek bûyerên wiha rû dane û piştre hatiye aşkerekirin ku destê MÎTA Tirk tê de hebûye. Şêniyên bajarê Qamişlo demildest berê xwe dan cihê bûyerê û komkujiya li dijî sivîlan şermezar kirin. Gelên Rojavayên Kurdistanê dengê xwe digihîne cîhanê hemî. Gelên Rojavayê Kurdistanê di ber cîhanê hemî de şerek da meşandin, DAIŞ şikand. Ev DAIŞê ku hate şikandin ku heger ne di rêya vî gelî bana, ne di rêya 12,000 şehîd re bana, 22,000 birîndar re bana, wê Amerîka û Ewropa û dinya jî wê dirhetîkê de nebana. Mînakekê em karin jê re bidin. Dema ku îro tu li Almanya dimêzînî gêncekî ji wayê DAIŞê diçe sê kesê Alman dikuje. Ev muxalefatên DAIŞ'ên dewleta Tirk in. Şagirtê DAIŞ dewleta Tirk. Ev sixurê di nav me de ki îro ew pere ketiyê xwîna wa de ketî têrbûna wa nemaye gi miletê xwe difiroşe îro. Îro miletê xwe difiroşe. Ew teyara em seyer li me dixe em ji wê teyarê nema ditirsin. Di ser serê me re yê em dirin ser karê xwe em tên em nema ditirsin. Yanî me hebûna xwe dayî ber çavê xwe em dibêjine hebûn em nabê tunebûn. Em ê hebin û em ê hebin. Em nema ditirsin. Welatî û welatparêzên bajarê Qamişlo diyar dikin ku ew ê sîxoran ji axa xwe derxin û li ser axa xwe ya pîroz bi azadî bijîn. Lê bila dijmin baş zanibe û ev sîxurê îlo li ser erdê ev ê melûmata didina dijmin bila baş zanibin em şehîda tune nabin û em şehîda jî gava paş de navêjin. Tim berxwedaniya vî gelî ye. Ev gelê îro canê xwe dayî bi hezara şehîda bostek nema di Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûrî de hemî bi keda şehîda hatiye avdan. Em gava paş de navêjin. Dixwaze ev ku gelê me yê îro jiyan dike li ser vê erdê koçber bike. Dixwaze vî gelî bitirsêne, dixwaze baz bidin. Dixwaze vê erdî, ev erdê bi rûmet yê bi xwîna şehîda dixwaze çeta re bihêlin. Lê em vê bangê didine Erdogan. Em dibêjin em şehîda tune nabin û em şehîda jî gava paş de navêjin. Tim berxwedaniya gelê me bê û tim jî telê me di çavê Erdogan û ew kesê sîxur, evê bêdemîr, bêojdan. Hevjînê Şehîd Xalîde duh postek li ser torên civakî belav kiribû û mizgîniya şehadeta kur û hevala xwe ya jiyanê ragihandibû. Wê peyamê deng dabû nîşana girêdana bi axê û şehîdan re tê de berz dibû.